Belê temaşevanê Jaidî li ser vê pirsê tundkariya li dijî jinan li Tirkiye Bakurê Kurdistanê ku salane bi dehan jin jî têne qetilkirin û bi kujên wan jî bêguman kujerkên wan jî nahêne darizandin beşekî ji wan. Helbete tê gotin ku ev e beşê dibe bi civakê bi xwe ve bi kiltûr îdî bi komeke babet û pirsên din ve girêdayî be. Vera Koyî nivîskar û siyasetmedar e li Diyarbekirê digel me ye. Birêz Vera dema te baş be. Êdî gelo niha sedsala 21 an e 2026 e û li Tirkiye Bakurê Kurdistanê hîna jî em behsa tundkariya li dijî jinan dikeyn. Ev kevne şûpiye û zêhniyete bû heta niha berdewam dike? Silav û rêz keke. Ez spas dikim eva pirsekî muhim e. Tundî wextê ku siyaset, aborî û li ser tundiyê xwe bidine jiyankirin helbette ku tesîrê vê bi şeklekî ne baş yê li hemberê civakê were şolandin. Li Bakur dibe li gelek alemê esasê de ne li Bakur tenê li dinya esasê tundî, tundîtî bûyê şîvekî siyaset yê aborî bûyê şîvekî muhim yanî vaya pirsgirêkî mezin e. Li Bakurê Kurdistanê gur lêkolîn hatiye kirin di nava salekê de Bi hezara jin hatiye kuştin. Bi hezara jin hatiye kuştin. Belê belê. Di van kuştinê de taqrîben 106 jin ji aliyê kî de hatiye kuştin, çima hatiye kuştin nexuyaye. Yê dîtir di nava malbatê de ya bavê xwe, ya birayê xwe, ya zilamê xwe, ya ji aqrabeyê de hatiye kuştin. Feqet di vir de pirsgirêkî muhim çi ye? Kesî ku van şoxla dikin pir bi rehetî xwe dikarin biparêzin. Yanî kesî ku qatîl însan kuştine, jin kuştine derheqê van de Berfirehî lêkolînekî çareserî bînê na tune, kêm e. Ji bo wê yekê ev lêkolîn hatiye kirin 106 jin faîlê meçhûl in. Ne ne xuya ye. Vaya muhim e, dibe ku em li ser bisekinin. Yê duyemîn nuqteyekî esasê ew jinê ku tên kuştin umrê wan piranî Belkî 106, 107 teqrîben 17 û 45 salî ne. Yanî hindê xurt in. Dibe ku şaşitî kebe, dibe ku xaletî kebe. Feqet di vir de ewa jî pir muhim e. Çima di vê salên de ev keçik û 17 salî, 18 salî tên kuştin? Bale. Gelo ma xelatî ji bo zina tenê derbas dibe? Yanê wextê ku zilam xelatê dikin û pir rehetî jiyanê xwe dewam dikin, sebeb çi ye ku jin di umrê xwe de piçûk tên kuştin? Sebebî vê meseleyekî civakî ye, meseleyekî siyasî ye, meseleyekî dîrokî ye. Îro eger em nikaribin zariyê xwe Keçê xwe, xanimê xwe ji soqaqa, ji derva biparêzin, ê bi rastî jî mirov nikare gavekî bavêjê. Waya meselekî muhîm ez spas dikim kekê. Belê, birêz Verawa û amara te gotî amareke cihê metirsiyê ye, yanî amareke metirsîdar e. Ew qas jin li Tirkiye Bakurê Kurdistanê bihêne qetilkirin û heta beşeke zor ya bi kujan jî, kujeran jî nehatine darizandin. Henî gelo heke rewş bi vî awayî berdewam be, wê Tirkiye bi taybetî di warê civakî û mafê jinan de berev kî ve biçe? Niha keke di vir de em hemû kes çi li Bakur dibe, çi li aliyê Tirkiye dibe, çi li bajarê mezin dibe, vaya pirsgirêkekê bi rastî jî. Xaseten wextê ku ev lêkolîna mirov lêkolîn dike, Bajarê mezin yanî li bajarê mezin ew bajarê ku du milyon, sê milyon, deh milyon, 15 milyon di vir de gengeşiyên pir mezin derdikevin. Çima li wir derdikevin? Ji ber ku tesîrî malbata, tesîrî civatê li ser şexse çênabe. Li wir piranî bi koçberî çûne û meselên siyasî, pirsgirêkên siyasî. Pirsgirêkên aborî wextê ku derdikevin tesîrê xwe ji kuştinê jina dide xuyakirin. Ji bo wê yekê dibe ku em em vê meselê yan çima bi seheyî bi qolayê êriş li ser jina tên çêkirin ji ber ku Di Qural Qaîdî civatê de, di Qural Qaîdî yasayî de, di pratîk de, di emel de tiştên esasî ku jin xwe biparêzin kêm in. Kêm in yanî ewa dibê ku were dirustkirin. Sebebê yê mezin me got çi ye? Wextê ku pirsgirêkên siyasî, aborî, derûnî derdikevin holê, destpêkê kiçik û jin tê kuştin. Ha vê meselê em hemû carek din nirinî xwe, mefhûmî xwe, baweriyê xwe em kontrol bikin. Sebeb çi ye jin werin kuştin? Eger ji holê gunahparek hebe, dibe ku ew jin bi tenê gunah gunaha çêneke û zilam jî şirîkê vê tiştê ne wisa. Belê belê birêz bara ewa te gotî rast e yanî zalamê gelo bû zalamê dema îxanetê dike çi nahê te gotin bo wî kesekî azad e lê eger jin tometeke wisa be yekser tê te qetilkirin. Eve jî tu zanî civak hemû yanî bi şeref û kerameta civakî tê naskirin eve bi xwe jî yekê ji bandoriyê xirab ku li ser çarenivîsê jinê kiriye. Em behsê Bakurê Kurdistanê bikin. Jin li Bakurê Kurdistanê li vê dawiyê baş pêş dikeve. Parlamentar in, hevşaredar in, şaredar in, berdevka dem Partiyê jin e, gelek aliyên din jin e. Li vê dawiyê jî te dît sedema ku jin bandoriya xwe heye li Bakurê Kurdistanê. Bo nimûne Leyla Zana heqaret derheqê wê hate kirin. Tohmet yanî axiftinên ne baş, ne ciwan derheqê wê hatine kirin. Gelo tu vê yekê bi çi vedigerînî? Me got bi rastî jî jin wextê ku hûn bixwazin civakekê bilind bikin dibe ku jin jî bilind bibin. Wextê ku mirov bixwaze civakê bêxîne û êriş ser jina tên kirin. Helbette ku ew derheqê ku Leyla Zana gotinê ku hatiye kirin bi rastî jî min bi xwe şerm kir. Yanî grûbek zilam Wek sankî îbadeteke dikin û gotinê ku ne baş û dervî ahlaq, dervî yasayê dereqî jinikê de tê gotin. Niha rexneyê were kirin. Heger Leyla Zana bi rexneyekî siyasî bikirana waya ne ne pirsgirêk bû. Feqet vir de mesele çi ye? Mesele bi kolektîf. Bi gotinekî bêehlaqî, bêyasayî wek îbadetekê êrişên li ser şahsetkî jin dikin. Esasî xwe jî mesele ev e, yanî yek ba dudu ba me bigota vaya şaşitî kiriye, xeletî kiriye feqet bi hezara însan bi şeklekî dans, reqas wek Pê kêfxweşî ev gotina wextê ku ev mefhûma hakimî ser civatê bê, jin jî werin kuştin, jin jî werin firotandin, jin jî werin qetilkirin. Ji bo wê yekê vaya meseleyekî me muhûm e ji ber ku kînga pirsgerekek derdikeve kesê ku nikarin aqlê xwe ew zanabûnê xwe nikarin ti çareseriyê ava bikin, êrişê ser jina dikin. Vaya pirsgirêkê me hemûya ye ne ku bes şexsek. Li Bakur, li Tirkiye, li gelek ciya da yê ku aciz dibê, yê ku tengasî xwe aborî heye, tengasiya şexsî heye, Pir rehetî dikare êrişê li ser jinan çêbike. Belê birêz Vera, dibe pirsgirêka tundiya dijî jinan kevneşopiyek be, gelek rehendên wê hebin. Heta li Asya, li Efrîqa û li Rojhilata Navîn bara pitirê ya welatan li hember jinê bi hestkarî tev digerin. Kewata Peymana Stenbolê heye gelo derketina Tirkiyê ji Peymana Stenbolê ev e bi xwe ta çend bandorî hebûye bandoriyeke nerênî ku tundkariya li dijî jinan bi ewqas zêdetir dibe. Niha Evet, na na keke mesele ez hûn belkî ji me baştir dizanin alî yasayî da alî qanûn da li Tirkiyê jî wek welatê Ewropa gelek qanûn hene ji bo ku jin werin parastin alî şixul da alî perwerdeyê de di mal da feqet mesele ne ev e pirsgirêk di jiyanê de ew qanûn hikûm ne bandor in. Ha, çima? Perwerde şert yani darurî ye. Çima darurî ye? Di sefê yekê de. Erê. Yanî di perwerdeyê esasî de yê destpêkê de malbat werin perwerdekirin, jin werin perwerdekirin, zarok werin perwerdekirin. Heger qanûn hebe, bila hezar qanûn hebe. Wextê ku ew qanûna di jiyanê de nati pêkanîn tu hukmê xwe nîne. Yanî ji peymanê Îstanbulê pêvatir jî muşkile çi ye? Ji alê mehkeme de. Ji alê jiyanê de, di civakê de, di tezgehên fermî û şexsî de qanûnî ku heyî zêde ne bandor in. Navê xwe hene, navê xwe hene bes rastiyê de hindikê şaşitî derdikevin holê, hindikê kêmasî derdikevin holê. Çareserî wê çi ye? Sedî yek, ez dibim carek din, çi Tirk dibin, Kurd dibin, Ereb dibin, Fars dibin xem nîne. Her kes carek din vîcdanê xwe muraqaba bike. Ji ber ku edalet ne ji bo kesekê tenê, ji bo her însana hewce ye. Ji bo her însana hewce ye. Di vir de çareserî ku yê muhim çi ye? Nîzamik destpêkê di malbat de nîzamekî adalet were. Ji ber ku malesef ew kesî ku qatîl yê ku wan perwerde dikin jî jin in, dayik in, xwişk in, xalm in, xanim in. Belê belê birêz Veral lê carek din. Belê gelê spas birêz Veral Koyî nivîskar û siyasetmedar ji bajarê Diyarbekirê me rewşa jinan di gel de behis kir. Gelek spas. Êvar baş.